Herî dawî Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê bernameya perwerdeyê ya dibistanên li Efrînê bi dest xistin. Hikûmeta veguhêz dibêje ku îro roj ew li Efrînê serwer e û biryar hemû di destê wê de ne. Bi gotina wê, piştî ku bernameya perwerdeyê hate dîtin, derket ortê ku li şûna zimanê kurdî zimanê frensî nivîsandine. Ev tê wê wateyê ku êdî zimanê kurdî bi temamî li Efrînê hatiye qedexekirin û tu kes nikare bi zimanê kurdî bixwîne. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê dibêje ku Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Veguhêz neheqî û binpêkirineke eşkere li dijî Kurdên li Efrînê pêk aniye. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê got ku piştî hilweşîna rejîma Be's û bi hatina hikûmeta veguhêz, rêveberiya bajarê Efrînê li gorî biryara dawî ya Wezareta Perwerdeyê ya Sûriyê zimanê Kurdî ji holê rakir û li cihê wê zimanê Frensî bi kar anî. Rêxistinê diyar kir ku di nav qurbaniyên vê biryara neheq de bi hezaran xwendekar û zarok hene ku ji hînkirin û fêrbûna bi zimanê xwe yê dayikê ango zimanê Kurdî bêpar mane. Li gor rêxistinê hejmara mamosteyên ku zimanê Kurdî didan derdora 300 heta 400 mamosteyî ye. Niha zimanê xwe nadin û tenê branşên werzîş, wêne û mozîkê didin. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê bang li hikûmeta veguhêz kir ku vê biryara xwe betal bike û destûrê bide ku zimanê Kurdî di bernameyên xwendinê yên dibistanan de cihê xwe bigire.